Mehmet Zülfitan, Doğru Haber. PKK dinava Kurdan de fitne dike. Kitaba me pîroz dibêje ku fitne ji qetl û kuştinê xerabtir e. Lewra fitne hem dinya û hem jî axireta însanan xera dike. Lewra fitne di heman demê de dibe sebeba xwîn rijandina zêde. Xelkê Kurd bûnin çar perçe û li van perçeyana pirsgirêkên cûr be cûr hene û ev yek jî rê li ber her cûre fitneyan vedike. Maalesef hem ji hundir û hem jî ji derve gelek fitnekar herêman ber bi fitnê vedigişînin. Ez wan kesên ku ji derve dibin sebeba fitneyan fêm dikim. Lewra ev kesan naxwazin ku li van xak û erdan xwîn bisekine. Menfaetên wan xwînê dixwaze. Lewra ew di tarîxê de ji bo menfaetê xwe xwînê gelekî rijandine. Vêga jî ji bo menfaetê xwe naxwazin ku xwîna xwe birjînin û xwîna piyonên xwe dirjînin. Lêbelê fitna herî mezin li ser navê parêzvanê Kurdan ji nava Kurdan derket. Ev kesana iddia dikin ku heqê xelkê xwe diparêzin. Van kesana barê ku xelkê Kurd nikarin rabikin dan ser pişta wan. Bi destê vala li ber dewlet û welatan herb û pevçûnan kirin. Ji mal, xanî û welatên xwe bûn. Ji halê ku têde bûn, hê xerabtir bûn. Di ser rûyê erdê gelek hindik millet hene ku weka Kurdan marûzî qetlîaman, kuştinan û zulm û koçberiyê bûnin. Ji vê yekêya herî xerabtir jî hinek rêxistinên ku îdia dikin wê vî xelkê hanê azad bikin, weka tew êş û jana xelkê Kurd hindik e, çek û silahê xwe ber bi xelkê xwe vedikşînin û rast dikin. Dîsa ya herî xerab ev e ku ev rêxistina hanê însanên bawermend, axa, şêx, sofî, dîndar û kesên destekê nadin wan wek dijmin îlan dikin û li dijî wan çek û silahan bikartînin. Di her firsendê de xwîna xelkê dirjînin. Hem jî nabêjin zarok, pîrek, zilam, îxtiyar û ciwan her kesî qetil dikin. Hezkirina wiha li ser serê dijmin be. Heger tu yê xelkê xwe wiha rizgar û azad bikî, wê çaxê çi ferqa te ji dijmin dimîne? Belê, di serê van rêxistinan de PKK tê. Hejmara Kurdên ku ji tiref PKK ve hatinin qetilkirin bi 10,000 e. Qismekî Kurdan hem siyasî û hem jî askerî destek dan vê rêxistinê. Lêbelê wana ji xeynî mirinê tu tiştan nedan vê xelkî. Her çiqas Kurdan destek dan van kesana, wan aqwasa xwîn rijandin û qetlîaman rast kirin. Vêga li çar herêmên Kurdistanê ku lê Kurd dijîn, êrîşê Kurdan tên kirin. Ji bo kuştina Kurdên ku destekê nadin wan, fermana kuştinê girtinin. Ji wan re dibêjin ku heger Kurdên destek nedin we, bikujin. Hê çend rojên berê êrîşê peşmergeyan kiribû û di encamê de 5 peşmerge hatibûn kuştin. Dûre kesekî din jî kuştin. Vêga ji bo xelkê Kurd bûne sebeba fitneya herî mezin. Wê di zamanekî nêz de di navbera Kurdan de bibe sebeba herb û pevçûnên mezin ên bixwîn. Di fitneya PKK de êdî giyaştiye ast û merheleya bêtehemûliyê, yanî kêr giyaştiye ser hestî. Li ku derê hebin, li wê derê xwîn û hesrên çava heye, mehrûmiyet û esaret heye. Ev şebekeya fitnê ku ji tiref kesên nekurd ve tên îdare kirin, hewceyê bêdaxistin. Hewceyê Kurd ji van fitnegeran bêxelas kirin û azad kirin. Hetanî ku Kurd ji van fitnegeran xelas nebin, wê xwîn û kuştin û qetlîam jî nesekinin û wê berdewam bikin. Kuştina Kurdan, destayîna li ser mal û milkên wan, revandina zarokên wan ji bo serçiya, bidawîkirina nîzam û întîzamê li hember ertêşan, xerakirina nîzam û întîzamê, van hemû tiştana tev karê dijminan e. Riya însanekî karê wî ye. Hewcê li gotinên wî nêmêze kirin. Gotinê wî cuda be jî emelên wî ev e. Xwedayê Teala Kurdan ji şebekeyên şer û fitnegeran muhafeze bike.